Piştî 18 rojan û 28,000 kîlometr trêna barhilgir hefteya borî di dema xwe de gihîşte London. Wê Kazaxistan, Rûsya, Belarûs, Polonya, Almanya, Belçîka û Fransa qut kirin û dawiyê di bin Kanala Îngilîzî re derbas bû. Di hundirê 68 erebeyên wê de kelûpelên malan, cil û berg û tûr û çente hebûn. Ev du caran bezatir e ji deryayê. Wê rolekê giring heye li wir û gelekî paqijtir û erzantir e ji firokên barhilgir. Bandora wê li pîsbûna keş û hewayê 20 caran kêmtir e ji ya asmanî. Lê trenê bêhtirî barê wê heye. Şîrovekar dibêjin geşta dîrokî her wiha peyamên siyasî hene û Çîn riyên nû yên bazirganiyê û bazarên nû çê dike. Berê 15 bajarên Ewropî sûde wergirtin ji trenên Çînê yên barhilgir wek beşek ji destpêşxeriya bêjîna bi navê yek bar yek rê. The domestic market in China now. Bazara navxweyî ya Çînê diyar e niha lawaz e. Ji ber wilo Çînî pir hewl didin bazarên nû bibînin û karibin wan şiyanên mezin in berhemhênanê vehewînin. Û bêguman ew trêna han alaveka baş e ji bo berhemdarên Çînî û ji nû vegeşkirina baweriya kar di hundirê Çînê de. Bi gihîştina trenê bo Ewropa geşteka din e dîrokî hatibû amadekirin. Xi Jinping dibe serokê yekemê Çînê ku li kombûna cîhaniya aborî amade dibe li Swîsra. Ew li dor globalîzm û bazirganiya azad axivî. 看似躲过了 Şopandina xweparastina aborî weke tu odeyeka tarî li xwe kilîd bikî û ba û baran her wiha ronahî li derve be. Ew bi awakî nehînî bersiv bû bo rexneyên serokê Amerîka Donald Trump yê li dor siyasetên bazirganiyên Çînê û sozên wî yên ku ew ê Amerîka bide pêş di hemî rêkeftinên bê de. Lêkoler Jie Yu dibêje çavê Çînê li derfetekê ye ku balansekê çêke. History opened a new era. Dîrokê qonaxeka nû vekir û Çînê amadebûna xwe diyar kir ku bêtir dikare berpirsyariyê li ser asta cîhanê rake û hewl dide bibe serkirdayetiyeka berpirsyar. Ev jî di Davos de hate pêşkêşkirin. Li Ewropa ku dijberiya globalîzmê gurtir dibe, bi xêrhatina axaftinên Xi hat kirin. Gelo dibe siyasetên bazirganiyên nû yên Amerîka bihêlin ku Ewropa û Çînê ji hev ve nêzîk bibin? Don't forget. Ji bîr neke ev her du hêzên aborî bîr û boçûnên wan in ciyawaz hene li dor bazara azad û ew bi salan şer li dor bîrokeyên bazara azad dikin. Ev jî tiştek e ku Yekêtiya Ewropa û Çînê nikarin di şev û rojekê de çareser bikin. Li gel vê yekê şîrovekar dibêjin diyar e rêveberiya Trump dest bi qonaxeke nû ya bazirganiya cîhanî dike, lê zor e pêşbîniya encamên vê guhertinê bêne kirin.